Silav roj baş hevanno çend û çên ku Mahmudê kirine dixwazim ji we re pêşkêş bikim. Îro di mijara me de konferansek heye, konferansa Yekitiya Cihû û Kurdan. Ka ew ê çawa çêbibe Kurd û Cihû çima tam di vê demê de pêdivî dibînin konferansekê hevbeş li dar bixin ji bo pêşerojê. Ji bo yeketiya xwe ava bikin. Yeketî li hemberî çi? Wextê mirov yeketiya ava dike dibe raqîbê mirovan hebe. Dijberê mirovan hebe. Kurd û Cihû li ku derê digêjin hev? Menfaetê wan, berjewendî wan, qedera wan, ji çi razî ne, ji çi nerazî ne, tehdîtên li hember her du milletan. Veya mühim e, em ê nîqaş bikin. Ya duyem jî tişta ji bo min pir mühim nebûna edaleta Kurd li Kurdistanê. Edaletek xweser, edaletek serbixwe a Kurdan divê hebe. Çima ez ê ji we re îzah bikim. Ya din pêdivî bi parastinekê serbixwe ya Kurdan heye. Kurd divê karibin xwebixwe biparêzin. Eger xwe neparêzin ew tiştek ku min nîşanê we daye li ser maşetê ew were serê be. Ez aniha bînim serê kiranê ew em dest bi bültenê bikin hevan da. Binêrin. Di vê naberê de ez silavê xwe ji we hemî re dişîrim. Spas dikim ji bo hebûna we, ji bo eleqeya we ya ji bo vê kanalê. Hûn her hebin. Binêrin hevan da. Niha eger parastina Kurdan a serbixwe tune be, a xweser tune be, tiştek ku were serê me ev e. Li Sûriyê ev e, xortê me hatiye lêdan bi îşkencê û li Tirkiye nivîsiye ama hêzên dewleta Tirkiye êrişê ser Kurdan dikin. Ev fotoğraf ji col Amerîkê ye. Êrişê ser xortekî Kurd kirine, destî wî şikêrandine. Niha em hinekî encaman bidin berhev, çima pêdiviya me bi parastina me Kurdan heye. Yani divê em bi xwe biparêzin. Mesela xortekî xwe bixin şûna vî xortê hinek empatî bikin. Dewleta Tirkiye tiştekî wisa bîne serê we, bîne serê zarokê we, destî wî bişkîne. Hûn ê çawa bikarin xwe biparêzin? Hûn ê biçin ku derê? Hûn ê biçin mehkemê? Vikû vala ye. Mehkemeya wan e. Hûn ê biçin ku derê? Berê çiyayê me hebû, me xwe diparast çiyê. Berê wisa bû. Hêzên dewleta Tirkiye nedîwîribûn êriş bikin ji ber ku parastina Kurdan a xweser hebû. Ev meselê me ne hevalno. Ji Bakurê Kurdistanê Tirkiye hûn bêhêsanî dikarin li me temaşe bikin. Hevalên ji Bakur li me temaşe dikin ji kerema xwe re ji me re bibêjin. Ewsa îşaretekî bidin me ku hûn dikarin temaşe bikin. Ev baş e ji bo me. Mühîm e ku ez dixwazim ev kanala me ji Bakurê Kurdistanê ji her derê Kurdistanê Rojava, Rojhilat pir bi rehetî were temaşe kirin. Eger her tiş baş bi ez hema dest pê bikim. Gelek meselên din hene dorê de. Ez bi çi dest pê bikim? Niha hevanno. Êrişên li ser şaredariyên CHP'yî didome doh we dît me bi hev re dît ku AKP neh şaredarî kirîn desteser kirin. Beriya niha bi rêya qayûman şaredarî desteser dikirin, niha bi rêya aborî yan jî bi tehdît û gefan. Diçin şaredaran re dibêjin eger hûn tevlî me nebin, hûn bi me re nemeşin, em ê wisa bînin serê we, em ê we bavêjin zîndanan, em ê dest danin ser mal û milkê we, şîrketên we û ê we nebe jî ê malbatê we. Şaredar ên lawaz, ên zayıf teslîm dibin, derbasî AKP dibin, ê din jî li ber xwe didin û têne girtin. Îro şaredarê Beyoğlu hat girtin. Di çarçoveya lêpirsîna gendeliyê ya li dijî şaredariya bajarê mezin ya Stenbolê de şaredarê Beyoğlu navçiyekî mezin a Stenbolê ye înan Güney ew jî di nava wan de 40 kes hatin bincav kirin. Hevseroka DBP dibêje niha ev wisa tabî nerazîbûn hene li hember van girtin û bincavkirinan ez nakevim navê tenê bizanin bin ku AKP ji aliyek ve basa demokrasiyê dike di nava pêvajiyekî de ye qaşû dawa salan a mesela Kurd hal dike tu quvveta vê mantıqa AKP tune Kurd mesela Kurd çareser bike ketiye nava pêvajiyekî em jî ji xwe re lê dinêrin em dibêjin ka hela heta kuçû AKP'ye, MHP'ye em wan baş nas dikin 24 sale li hember Kurdan heta da wî tê dikoşin zulma ku nekirine nemaye. İja niha berê xwe dane CHP meselê wanê navxweyî elbet hûn ê bibêjin lê mantıqa wan nîşanê me dide. Hişmendiya wan nîşanê me dide. Ev însanên
خودی وی منطقه گلو دکارن دوام حال بکن مثلا ما اوه و چی گوتیه هوان نو البت کواج مرا نگوتیه ji Bakurê Kurdistanê hûn pir rehetî dikarin li me temaşe bikin yan na? Ez hinekî di şikê de me. Hevan da. Ew jî me re bibêjin ji bo em bikaribin rehet tevgerin. Baş e. Mustafa Koyun tu li Ewropayê ne wisa? Emîn Kutlar tu jî li Ewropayê kesekî ji Bakurê Kurdistanê tune ji me re bibêje ka kanala me tê temaşe kirin hevan da. Ew jî me re binivîsînin ji kerema xwe re. Erê êtel Fransayê rast e ama derdê min ew e. Derdê min Bakurê Kurdistanê û temamê Tirkiye. Bajarên Tirkiye jî ê li me temaşe dikin dixwazim îşaret bidin me. Tamam? Yani. Tamam hevan ez bidomînim. Hevseroka DBP dibêje Çîdem Kilişkûn û Çar bersivekî xweş dide Hakan Fîdan ku basa Rojavayê Kurdistanê dike YPG tehdît dike Kurdên Rojavayê Kurdistanê tehdît dike gef li wan dixwe gotinê berredayê dike di derbarê qîmetên Kurdan de îja doh hem ji Dem Partiyê û hem jî ji gelek derdoran nerazîbûn hatin helwest nîşanê wî dan Hakan Fîdan lê anha jî em binêrin Çîdem xanim çi dibêje. Dibêje hûn cîrantiya HTŞ qebûl dikin çima hûn ya Kurda qebûl nakin. Çima bu ez zor te. Hevseroka DBP Çîdem Kilişkûn û Çar li ser gotinên Wezîrê Karê Derve Tirkiye Hakan Fîdan ên di derbarê Qesedê de got hûn cîrantiya HTŞ qebûl dikin lê çima ya Kurdan bu ez zehmet tê bu ez zor tê. Hûn çima Kurdan dijmin dibînin. Hevseroka DBP rexne li gotinên Hakan Fîdan kirin û got tiştek û got erê ama Hakan Fîdan çi gotibû YPG naxwaze entegreyên pergala Sûriye bibe. YPG probleman derdike. Eger bi vî şiklî dewam bike eger YPG xwe fesih tevlî artêşa Sûriye nebe em ê mecbûr bimînin müdaxale bikin serî li rêyên din bidin. Gotibû Hakan Fîdan. Li ser vê yekê dibêje Çîdem Kilişkûn û Çar Wezareta Karê Derve ya Welêt li Sûriye çi digere? Hûn çima ji wê derê dernakevin? Derdê we çi ye? Armanca we çi ye? Jiyana hevpar ya ku Bakur Rojhilatê Sûriye bi salan e bi kedekê mezin ava kiriye hûn çima ji xwe re dikin hedef? Bi hev re jiyana gelan çima bu we zor tê? We heta îro li Kurdistanê Tirkiye tiliya xwe li Daişê hejandiye wisa we gefekî tehdîtekî li wan xwariye? Na. Dema ku ev welat cîrantiya bi HTŞ re qebûl dike çima nikare bi gelê Kurd re bibe cîranê Sînor? Rojava neqada ceribandinê ya tu kesekî ye. Hûn Sînoran dayinin navberê jî dilê gelê Kurd û Kurdistanê li çar perçeyên Kurdistanê bi hev re lê dide. Yek dile. Kurd îro hêzekin. Hêzeke ku bi dirûşmeya jin jiyan azadî, têkoşîna demokrasiyê, têkoşîna azadî û wekheviya jin û mêrê diparêze wisa ye. Têkoşîneke gerdûnî ye. Lê hûn dibînin ku sibê heta êvarê hûn hewl didin li Sûriye tiştê din bikin, fitne fesadî bikin. Gelê Kurd tu carî nebiye dijminê gelên li coğrafya kulê dijî. Tam berova jî li hemberî ên ku dijminatî dikin sekiniye helwesta xwe nîşan daye milletê Kurd. Hemû bahane, koz ên di destê dijminan de ji wan hat stendin. İradeya jiyana hevpar û demokrasiyê ya ku li Rojavayê Kurdistanê derketiye holê yek ji pîvanên bingehîn e ku divê her yek ji me biparêze. Dibêje Çîdem Kilişkûn û Çar hevseroka DBP ye. Niha ev şiddeta ku HTŞ çekdarên hikûmeta veguhêziya Sûriye bikartînin ev mesele ye. Dibe em bikaribin bala hêzên cîhanî bikişînin ser vê terorîzma wan. Dewleta Tirkiye hay jî heye ama bi zanebûn tev digere. Ew dewleta Tirk bi hev re tev digerin. Hedefa wan de Kurd hene.
lê li Sûriye ne tenê Kurd her wiha milletên din jî hene. Mesela çavkaniyê xwecihî diyar kirin ku çekdarên girêdayê hikûmeta veguhêziya Sûriyê yên li gundewarên Derayê ku li wê derê Swêda dorpêç kirine, du erebeyên li ser rêya Swêda gulebaran kirin. Ev erebe diçû Beyrûdê. Yani ji Swêda derbasê Beyrûdê dibû ji ber ku karker diçin wê derê dixebitin. Ew erebe hatine gulebaran kirin. Di wê êrişa çekdarî de jinekî hatiye qetilkirin bi navê Neda Adîl Amîr. Li gorî çavkaniyan ev bûyer li herêma Kihêl pêk hatiye. Piştî benda kontrolê ya Cizîr ya li Derayê. Çavkaniyan destnîşan kir ku di gulebaranê de zirar li her du erebeyan ketine, lê di derbarê rewşa kesên din yên di erebê de agahî nehatiye stendin. Em zanin Neda Adîl Amîr jinekî hatiye qetilkirin. Binêrin. Vaya rewşa Heteşê rewşa hikûmeta Sûriyeyê di nav da ye. Bi vê wesileyê ez bala we bikişînim ser rapora Kongreya Amerîkayê ku dibêje ku di nava hikûmeta veguhêz de çete hene, terorîst hene, em ê zû bi zû wan nas nekin dibêje. Li Helebê ciwanê Kurd bi destê îstixbarata Tirkiye hat îşkencekirin. Navenda çavdêriya mafê mirovan ya Sûriye ragihand, îstixbarata Tirkiye û çekdarên Emşat li Helebê xwestin ciwanekî Kurd birevînin, malbata wî ciwanê îşkence kirin. Navendê daxuya kirin ku îstixbarata Tirkiye û çekdarên Emşat bi ser mala ciwanê Kurd de girtine, bi bahaneya piştgiriyê daye qesedî ew îşkence kirine. Lê ev xortê Kurd revî ji dest wan filitî. Dema ku direve di lingê xwe de birîndar dibe, ji lingê xwe birîndar dibe. İstixbarata Tirkiye bi tevî çeteyên xwe piştî ew ciwan direve gef li hevjîna wî dixwin, li birayê wî dixwin, li malbata wî dixwin, destirê jî xwişkî wî dikin. Hûn vê rezaletê hûn dikarin bibînin. İstixbarata Tirkiye li nava axa Sûriyê bi tevî çeteyên xwe davêjin ser malê Kurda, destirê jî jinan dikin û êriş dikin ser xortên Kurdan. Bi destê wan keve direvînin qetil dikin. Navenda çavdêriya mafê mirovan ya Sûriyê van kiryar û binpêkirinê li dijî sivîlan şermezar dike, diyar dike ku kiryarên bivîya we ewlehiya sivîlan dixe xeteriyê. Dîsa em bînin bîra we di pêncê tebaxê de jî li Helebê du xortên ji Efrînê hatibûn revandin. Qedera wan, çarenûsa wan hê jî nayê zanîn. Mesele ev e. Milletê Kurd mecbûr e çi dibe bila bibe vê dunyayê de, li ser masê dibe, di dîplomasiyê de dibe, di tekiliyên bi dewleta Tirkiye re dibe, parastina xweser divê biparêze. Milletê Kurd divê xwe bi xwe biparêze. Em nikarin xwe bihêlin ber bextê hêzên derve. Ha hûn ê bibêjin ma hêzên Kurdî, polîsên Kurd, askerên Kurd ew ê jî mîna hêzên dagirker me heqaret li me nekin. Ya dibe însanin hêzên parastinê yê Kurdan jî dibe ku zorê tade li me bikin, qet nebe ême dibe merciyekî me hebe ku em bikaribin serî li wan bidin, giliyê wan bikin. Ew jî dibe serbixwe be, azad be. Ez behsa hebûna edaleta Kurd dikim. Mesela binêrin, niha nûşeke ji we re pêşkêş dikim. Zarokê ku îşkence lê hatiye kirin, destî wî hatiye şikenandin, serî li edaleta Tirk de lêbelê kes guh nade. Ya. Li parêzgeha Colemêrgê yanê li bajarê Colemêrgê ji ber ku şîddet, tundî li zarokekî kirine, destî wî şikandine, giliyê çewişê pispor kiribû. Ew İbrahîm Sarî ye navê wî, çewişê pispor, girêdayê hêzê dewleta Tirkiyeyê diçe îşkence li zarokekî dike, destî wî dişkînine. Li ser fotoğrafê ku niha li kêleka min e hûn dikarin bibînin. Di nava xeta sor da ye. Li gorî nûçeyê Ajansa Mezopotamyayê çewişê pispor İbrahîm Sarî bi hinceta ku zarokekî dema bisikletê de ajot li hevjîna wî qelibiye, bahane hincet wisa ye, ew xistiye erebê tundî li wî kiriye û destî wî şikenandiye. Yani hestî de şikenandiye yani. Beriya niha beriya çend salan hûn zanin zarokekî dîsa polîsê dewleta Tirkiye destî wî şikenandibû, zarok havêtî bû çiyê çûbû tevlê gerîla bûbû û paşê jî hatibû tolaxa heyfa xwe standibû. Qet nebe kîn û nefreta di dilê xwe de anîbû der, îmkan hebû, deryek hebû. Deryek hebû ku ciwan bi rêya wî bikaribin psikolojîkmen li ser piya bimînin.
hêzekî li pişxwe hîs dike. Îja niha merû hêza parastinê ji miletekî bigire heqeten bê rûmet dibe. Miletekî bê parastin bê rûmet e. Miletekî bê edalet bê rûmet e. Rencîde dibe. Rûmeta wî dibe 5 pere. Çi dibe bila bibe milletê Kurd bê edaleta xwe ya xweser ava bike, kes bila ra nebe ji min re nebêje edalet gerdûnî ye, tiştekî wisa tune ye. Edalet dibe bê alî be, rast e ama bila edalet li Kurdistanê be. Yani kesên mirovên di nava edaleta Kurd de dibe ji sosyolojiya Kurd û Kurdistanê fehm bikin. Ji civaka Kurd fehm bikin. Çand, kültür. Wextê ku sûçekî tê kirin, ev sûç xwe digîne ku derê? Ji ku derê hatiye? Gelo tenê êrişkar sûc dare ya cîranê wî, derdora wî, saziya ku lê dixebite, patronê wî, desthilata siyasî, şaredarî, kî çi qas şîrîgê sûç e? Edalet, edaleta ku li herêmê meselê nas bike, sosyolojiya herêmê nas bike, dikare ji nav van mesela derkeve. Ji ber vê em nikarin xwe bavêjin ber bextê edaleta Tirkiye. Qet'iyen dibe mirov ret bike. Yani banga me jî li siyasetmedarê Kurdan ew e hûn çi dikin bikin parastina xweseriya Kurdan, edaleta xweseriya Kurdan dibe em biparêzin. Hebûna wan dibe hebe yani. Niha li gorî ajansa Mezopotamyayê Çavuşê Pispor ev ê êrişka İbrahîm Sar dewlê hatiye vekirin. Malbata zarok ji bo alîkariya hiqûqî serî li şaxê Colemêrgê yê komeleya mafê mirovan daye. Li ser vê yekê îhade komeleya hiqûqnasên ji bo azadiyê OHD giliyê Çavuşê Pispor İbrahîm Sarî kirine. Ama baweriya we hebe Çavuşê Pispor İbrahîm Sarî ku ev nekiriye re wî ye yekê û nebe ya dawî jî beriya niha vekî êrişê bi sedan cîwanên Kurd kiriye. Ew ê di deriyê mehkemê de bikeve hundir, aliyê din de derkeve. Rêvebirên edaleta Tirkiye wê jê ra çepikan lê bidin, ew ê bibêjin we çavê zarokekî Kurd tirsandiye we terorîstekî kêm kiriye. Belkî bi tirsandina vî zarokî wê gelek kesê din jî ji we bitirsin. İnsan çi qas ji we bitirsin, ew qas baş e. Veya mantıqa wan e. Wextê ku li dayîkekî Kurd dinêrin, hêzên dewleta Tirkiye weke potansiyel fabrîqeya terorîstan dibîne. Ji ber vê yekê bê dudilî dikarin êrişê dayîka me bikin. Êrişê pîrekî Kurd dikin, dibêjin ew bûye sebeb ku terorîst hatibin dünyayê. Yani fabrîqeya kevin ya terorîstan e. Dayîka cîwan keçekî Kurd dibînin, dikujin. Ji bo wan Kurd layıqê kuştinê ne. Potansiyel terorîst. Dikarin her kelî bibin terorîst. Di çavê wan de. Tabii di çavê me de jî ew çi ne em tev dizanin hevanno? Ne? Yani em hevû di baş nas dikin. Em cîranê hevin? Êdî em birayê hevin ne birayê hevin ez wî jî nizanim. Ama em hev baş nas dikin. Ez gotina xwe dubare bikim derbasî mijara din bibin. Pêdivî ne tenê bi parastina xweser ya Kurdan heye, pêdivî bi edaleta serbixwe ya Kurdan jî heye hevanno. Bajarê Berlînê, Almanya di demên pêşme de cih dide konferansekî girîng ya di navbera Kurd û cihûyan de. Paytexta Almanya, Berlîn, di meha îlonê de ji kongreyeke Kurd cihûyan re mazûvaniyê dike. Armanca kongre ew e li dijî dijminahiya Kurd û cihûyan ya li Tirkiye, Îranê, welatên Ereb gavên ji bo yeketiyê bênavetin. Ev hevokekî pir muhîm e hevanno. Di nava nûçeyê de jî em ê pir caran bibînin. Li hemberî Kurd û cihûyan dijminahî heye. Welatên Ereb, İran û Tirkiye. Dijminahiyekî hevbeş heye li hember her du qewman, Kurd û cihû. Ji ber vê yekê Kurd û cihû biryar dane wê werin cem hev. Veya biryareke nû ye. Cara yekê me tiştekî wisa çê dibe. Her du civakên Kurd û cihû heta niha zirar nedane hev, şer nekirine, dijminîkê wan tune ye û çand û kültûra wan jî digêje hev.
her du jî milletên Mezopotamyayê ne. Berlin ve heftê îlonê mazûfaniya ji Kongreya Kurd cihûyan re bike. Çalakî ji aliyê înîsyatîfa nirxaniya cihû Alman û civaka Kurd ya Almanyê ve tê organize kirin. Yani du sazî vê konferansê organize dikin. İnîsyatîfa nirxaniya cihû Alman û civaka Kurd ya Almanya. Wê gelek keseyetên ji cîhana siyasetê, zanist, civaka sivîl, ji medyayê gelek kes wê biçin tevlî bibin li ser qadên têkoşîna hevpar, perspektîvên pêşerojê ew ê guftûgû bikin. Eger îmkanê me hebe em jî biçin pir baş dibe. Ji ber ku wê derê em zanin hem civaka sivîl hatiye vexwendin hem jî medya. Em jî endamên medyayê ne em biçin baş dibe. Erê wala. Ya ez pir dixwazim kongreyekî berfireh ya çapemeniya Kurdan çêbe ya. Dîsa parantez vekim ev jî derdê min e. Medya Kurdî, rojnamevanên Kurd kesên di çapemeniyê de dixebitin eger bikaribin bi organizasyona Başûrê Kurdistanê, Bakurê Kurdistanê ya Rojava hemî li derekî bi ewle li Ewropayê werin cem hev li Başûr jî dibe. Merû rêze konferans çê bike. Prensîbên hevbeş di nava xwe de diyar bike weke zimanê çapemeniyê pir baş dibe. Ev sînorên di nava Kurdistanê de rahat dike. Yani merûv xebatkarê medyayê xizmetekî çawa bike ji civaka xwe re hin rêgez prensîbên hevbeş dayîne li gorî wan tevgere baş dibe. Hem di mesela ziman de hem di mesela prensîp de. We goterê niha hevan me gotûbû gelek keseyetî wê tevlî bibin li gorî daxuyaniya înîsyatîfa nirxan a cihû Alman rojevên sereke yên kongrê bi vî şeklî ne navê wî ne kongre ez dibêjim konferansekî ye. Dijminahiya cihûyan, dijminahiya Kurdan bi hêzbûna îdeolojiyên îslamîst û netewperest li gelek ciyan bi taybetî li Tirkiye, İranê, li welatên Ereb baş e? Li gorî Deutsche Welle organizatoran armancê kongre bi vî awayê beyankirine avakirina tifaqên nû li dijî van pirsgirêkan. Tifaq ava dibe di nava Kurd û cihûyan de. Cihû hevalê gelek hevalê me nizanin cihû çi ye? Cihû yani Yahudî. Miletê ku îro li İsraîlê dijî yan jî deverên cudayê cîhanê dijî. Mirov ne mecbûr e İsraîlî be ji bo cihû be. Hemû cihû li İsraîlê najîn. Hemû İsraîlî jî ne cihû ne. İsraîl dewlet e, cihû navê qewmekî ye, navê milletekî ye. Avakirina tifaqên nû li dijî van pirsgirêkan. Hewldana hevpariya ji bo civakên bihêz, azadîxwaz û demokratîk. Divê em di nava xwe de civakên bihêz ava bikin, azadîxwaz û demokratîk ava bikin. Ji bo çareserî ji van pirsgirêka re bibînin, merû çawa xwe müdafaa xwe biparêze. Hinek navên ku weke axaftvan tevlî vê konferansê bibin, Konferansa Kurd û Cîhan, navê wan kifş bûne. Mesela rêvebira beşa siyaset û olê ya Konseya Navendî ya Cihûyên Almanyê Şîla Erdbaum ew ê tevlî bibe. Jineke pispora tundrewiyê Rebecca Schonobach ew jî jineke nûnerek ji balyozxaneya İsraîlî ya li Berlînê serokê civaka Kurd ya Almanyê Alî Ertan Toprak ew ê di kongreyê de axaftinê xwe pêşkêş bikin. Her wiha müsteşarê parlamentoyê ê Wezîreta Karê Derve ya Almanyê Christoph de Vries ew jî wê wekê nûnerê hikûmeta Almanyê tevlî vê civînê bibe. Axaftina xwe bike, gotarekî pêşkêş bike. Îro 15 tebaq heye. Di derbarê 15 tebaqê de ya Kurdan de me gelek nûçe ji we re pêşkêş kir. Me got roja vejînê ye ji bo Kurdan. Tirsa di serê Kurdan de şikand. Ew qereqolên ku dewleta Tirkiye di mêjiyê Kurdan de ava kiribû hemî şikênand, hilweşand. Gava din me basa êrişên ser xortê Kurdan kir. Parastina Kurdan kir garantî û ev parastin çawa dewam dike ji Ewropê ve mesele ew e.
ji ber vê em jî panzê tebaqê pîroz dikin ji li hemû miletê me ku pêdiviya wan bi edalet û parastinê heye. Em wextê behsa êrişên xelkî dikin hevanno, êrişên navxweyî yê Kurdan jî dibe em ji bîr nekin. Tu heqê Kurdekî tune êrişê ser Kurdekî din bike. Dibin navê siyasetê de, bi endametiya rêxistinê. Hêz û quwetên cuda bigirin piştxwe êriş bikin. Li Başûr, Rojava, li Bakur, li her derê. Kurd dibe Kurdan pîroz bibînin, êriş nekin. Em dibînin gef tehdît têkirin li hember hin Kurdan, hin derdoran. Yani bi tu şiklekî merov nikare qebûl bike. Ji ber vê pêdivî bi edaleta serbixwe ya Kurdan heye. Wextê ku çend xortên Kurdan êrişî hin derdoran kirin, dibe ew bikaribin biçin pêşiya edaleta Kurd. Yani ji bo edaleta Kurd çê bibe, hewce nake sînorek hebe, dewletekî fermî hebe. Ew edalet li her derê cîhanê jî dikare were avakirin, merû dikare serî lê bide ez dibêjim. Dibe pergalek hebe. Bütçe wê jî ji Başûr, Rojava, ji Bakur dibe merû nava xwe de kom bike, bütçeyekî Kurdistanî hebe. Ew muhîm e. Niha tiştekî were serê we hûn çawa dikarin serî li edaletê bikin bidin? Hûn ê biçin cem kîjan edaletî? Yani ez dibêjim pêdivî hebe. Hevanno me got panzê tebaqê li her kesî pîroz be, niha îro civînekî giring jî heye panzê tebaqê de dihat darxistin. Putin û Trump. Hewa pir zêde germ e û devê me zoha dibe. Ecayîb zoha dibe. Ez bi çend gotina behsa civîna Donald Trump û Vladimir Putin bikim. Serokê Amerîkayê Donald Trump û Serokê Rûsyayê Vladimir Putin îro wê li eyaleta Alaska ya li Amerîkayê bicivin, civîn wê li baregeha esmanî ya hevpar ya Elmendorf Richardson. Ew jî dibin banê artêşa Amerîkayê de ye ev herem li bajarê Ankorageyê ye. Ankoro navî çi ye? Ankorageyê. Ecêb navekî. Ew li wê derê pêk were. Tedbîrên ewlehiyê de asta herî bilind de hatine girtin. Pêşniyaza lîderê Amerîkayê Trump ya ji bo hevdîtina panzê tebaqê ya li eyaleta Alaskayê ji aliyê Serokê Rûsyê Putin vê hatibû qebûl kirin. Her du lîderên ku di dema serokatiya berê ya Trump de cara yekem binêrin ji bo hev nebe senekî hêdî ji were bixwînim. Ev pêşniyaza civînê ji Trump hatibû, pêşniyazê Putin kiribû, Putin jî ev pêşniyazê wê qebûl kiribû, biryar girtibûn ku panzê tebaqê yani îro li Alaskayê werin cem hebûdû, li bakurê dünyayê yani. Her du lîderan di dema serokatiya berê ya Trump de cara yekem sala 2017 li Almanya hatibûn cem hebûdû. Her çend di mijarên weke Sûriye, Ukrayna, pêwendiyên dualî de li ser hin xalan li hev kiribûn jî, di hevdîtinên din de zêde encam bi dest nexistibûn. Hinek civînên bilind yani lûtkeyên lîderan bi hincetên cûr be cûr hatibûn betalkirin jî. Putin, Trump hevdîtinên Kurd ên li ser piyan jî dem bi dem kiribûn. Ji xwe axaftinê wan ê telefonê jî pir meşhûr in. Trump par li Amerîka cara duyem wekî serok hat hilbijartin, ji destpêka erka xwe di meha kanûna paşîn de heta niha çend caran bi rêya telefonê jî bi Putin re axifiye. Guftugûyê wan, diyalogê wan tim dewam dikin. Di dema şerê herî germ yê Ukraynayê de jî axaftina wan bi telefonê hebû. Di hevdîtina yekem de çav li rêye ku rêyên çareseriya krîza Ukraynayê, başkirina tekiliyên Rûsya Amerîkayê, mijarên stratejîkîn ku nükleerî û mijarên heremî bêne guftugû kirin. Niha saet 11:09 de tê dest pê dike, 11:09 ama li gorî saeta heremî. Teqebulê kîjan saetî dike? Saet 22:09 li gorî saeta Rûsyayê. Yani bawer dikim teqebulê şevê dike li vê derê. Tiştekî wisa ye, yan jî êvarê ye. Welhasil êvarê dest pê dike. Amerîka dike 11:30. Şêwirmendê siyaseta derve ya Kremlînê Yurî Uşakov li paytexta Moskowayê ji rojnamegeran re di derbarê hûrgulî hevdîtinan de agahî dan. Uşakov destnîşan kir ku li nêzîkî baregeha ku civîn lê tê li darxistin, gorên leşkerên Sovyeta berê hene. Ev jî sembolîk e ji bo Putin. Uşakov got hevdîtin wê di dema heremî de saet 11:09 de dest pê bike, yani bi dema Moskowayê saetike 22:09. Putin, Trump wê bi beşdariya
wergeran rûbirû hevû bibînin ne Putin İngilîzî dixwaze biaxive belkî zane jî naxwaze biaxive hevdîtinê navnetewî de wisa ye mirov bi zimanê xwe zimanê ku herî zêde mirov hakimê wê ne mirov bûyî xwe îfade dike muhîm e ji ber vê siyasetmedarê me jî wextê diçin hevdîtinan baş e ku bi Kurdî bibêjin ya hevalê me wextê diçin dîplomasiyê jî hevalên Dem Partî jî li derva jî li Ewropayê jî bi Tirkî xwe îfade dikin em ne baş e hatta divê mirov wextê di hevdîtinê nava partiyên Tirkiyê de jî mirov Kurdî biaxive mirov bibêje ez baştir xwe Kurdî îfade dikim tercümanê min jî pir baş Tirkî zane û ez bi rêya wergerê dixwazim yani ne şertê mirov Tirkî süper bizanibe yani xwedêneke rojekê ez bibim rayedarekî payebilind yan jî berdevkî partiyekî siyasî ê Bakurê Kurdistanê yani hûn tu caran ji min nebihîsin zimanê Tirkî nemimkün e her tiştê me bi Kurdî be çima nebe hene nava me da siyasetmedar hene temamî jiyana xwe axaftina xwe bi Kurdî birêve dibin hevdîtin wê bi beşdariya şandeyên her du welatan berdewam bike di şandeya Rûsyayê de Wezîrê Karê Derve Sergey Lavrov heye Wezîrê Parastinê Andrey Belousov heye Wezîrê Darayî Anton Sulanov heye û çend rayedarên din ji Rûsya hatine tevlî dibin navên şandeya Amerîkî jî diyar bûne eşkere bûne lê îcab nake ji we re bibêjim mijara serekeya hevdîtinê çareseriya krîza Ukraynayê mijarên berfireh yên di derheqê ewlehî û aştiyê de mijarên krîtîk yên navxweyî yên heremî wê werin guftûgû kirin çav li rêyê ku di derbarê pêşxistina hevkariya dualî de di navê de qada bazirganî heye aborî heye wê nêrînê xwe parve bikin ji hev re di tekîliyên dualî de potansiyeleke mezin heye mixabin heta niha nehatiye bikaranîn dibêje rayedarekî Rûsyayê Putin û Trump wê piştî hevdîtinê civînekê çapemeniyê li dar bixin bawekî hevbeş encamek ku bi dest xistine ji civînê ew ê ji raya giştî re eşkere bikin we goterê hevan na ber bi êvarê ez ê bültenekî ji we re çê bikim xasî ku ji destê min tê ka ez binêrim nûçeyên deqeya dawî de çi hene ez wan jî ji we re pêşkêş bikim pir ecêb cûreyekê nû ya mirovan hatiye keşîfkirin ka ev çi cûre ye em zanin ku beriya însan Neandertal hebûn cûreyekê nû ya însanan çawa ya na basa çend milyon sal berê dike basa 2 milyon navbera 2 milyon 3 milyon sal berê de sêzde diran keşifkirine ev diran aydê cûreyên mirovan ê wê de mîbûne ama dîroka mirovan bi qasî ku ez dizanim herî kevin pêncî hezar sal e beriya pêncî hezar sal însanê mîna me tune bûne Neandertal hebûne baş e ez dibêjim hevano ka ez hema bi destûra we çend û çiyên deqeya dawî binêrim paşê vegerim cem we niha Rêzdar Murat Karayêlan hûn zanin bi wesîleya 15 tebaxê axifiye di Stêrk TV'de ka hûn dixwazin eger wexta we hebe ez wexta we negirim bi çerk gotina ez behsa wî jî bikim bi vîya we bila ev jî derbas be ez hema biçim vê derê ha ez bi we re bixwim ez çima bi we re naxwînim min nexwendiye ez dixwazim bi we re bixwînim pir xweş e ez hema ewisa bikim hevanî baş e
Fermandarê Netewî Murat Karayîlan Komîsyona ku ji bo pêvajoya çareseriyê li parlamentoyê hatiye avakirin wekî gavekê girîng bi nav kir û diyar kir ku ew bi Öcalan bawer in. Karayîlan got em baweyekê stratejîk û ji dil nêzîkê vê pêvajoyê dibin. Eger aliyê hember jî bi vî rengî nêzik bibe û baweriyê bide, eger yasayên ku baweriyê didin werin derxistin, wê demê em ê berpirsyarê xwe bicih bînin. Murat Karaylan di çalakiyê de ku ji bo salvegera çalakiyên yekem yên çekdariyên PKK hat li derxistin de axivî, Karaylan ku di derbarê pêvajoya aştiyê de peyam da got pêvajo bi gavên yekalî bi ser nakeve. Komîsyona ku li parlamentoya Tirkiye ji bo pêvajoyê hatiye avêtin jî wekî gavekê girîng nirxand. Çi got wekî din, eger yasayên ku baweriyê didin werin derxistin, PKK wê hemû erkên xwe wezîfeyên ku dikevin ser mila bicih bîne. Em ê berpirsyariya xwe bicih bînin. Karaylan wiha axivî. Niha li parlamentoya Tirkiye komîsyon hatiye avekirin. Bêguman ev gavekê girîng e. Divê rayedarên dewleta Tirkiye vê rastiyê li ber çavan bikirin. Eger divê serdema dîrokî de, divê mijarê de bi rastî jî gav werin avêtin wê pirsgirêka Kurdan a 100 salî a bingehîn çareser bibe û di navbera gelên Kurd û Tirk de biratiyeke rasteqîn wê bi pêş bikeve. Ji bo çareseriya bingehîn ya pirsgirêkê û pêşxistina aştiyekê mayîn de teqez divê mijarê de nêzîkatiyên têrker bi pêş kevin. Em divê mijarê de bawekê stratejîk tevdigerin, li cem me nêzîkatiya taktîkî û hîle tune ye. Em ji dil bi rêber apora pêran e, em jê bawer dikin, em bawekê stratejîk û ji dil nêzê vê pêvajoyê dibin. Bêguman em tedbîrên xwe jî digirin, lê nêzîkatiya me bi vî rengî ye. Eger aliyê hemberî me jî bi vî rengî nêzik bibe, baweriyê bide me. Eger yasayên ku baweriyê didin me werin derxistin, wê demê em ê berpirsyariyê xwe bicih bînin. Ji bo ku li Tirkiye komareke demokratîk bi pêş keve wê hemû erkên ku dikevin ser milê me em ê bicih bînin, em tevlî komara demokratîk dibin. Karaylan banga Öcalan bi bîranî dibêje em bi banga rêbera po ya 19 Hezîranê ve girêdayîne. Ji bo ku pêvajoyê aştî û civaka demokratîk bi ser bikeve, em ê tiştê ku bikeve ser milê me bicih bînin, lê kevoka aştî bi baskekî nafire. Ji bo ku kevok bifire, divê du baskê wê hebe. Em qebûl nakin ku Öcalan li İmraliyê bimîne. Karaylan diyar kir ku divê Öcalan were berdan. Bêguman yasayên entegrasyona demokratîk û azadiyê girîng in, lê eger tenê weke yasayên çekdanîn û vegera gerîla werin dîtin, eger bi vî şeklî be ev ê kêm bimîne. Divê rêbera po ji aliyê fîzîkî ve were azad kirin, ji bo derxistina vê yasayê divê li ser were seknandin. Eger wisa nebe, nayê qebûl kirin. Ev gotin ne tenê gotina me fermandar û rêvebiran e. Ev gotina hevpariya hemû şervan û gerîlayan e. Wê ji bo gerîla yasa derkeve, gerîla wê çekan dayine, bi azadî vegere rêbera po jî wê ji İmraliyê derkeve. Wê ji bo gerîla dibêje ji bo gerîla wê yasa derkeve, gerîla wê çekan dayine, bi azadî vegere rêbera po jî li İmraliyê girtîbe. Ev nayê qebûl kirin. Dibêje Karaylan. We got erê. Hevan û tiştê ku ji min re dibêjin eger tu nebe, ez xatir ji we dixwazim rîca min ji we ew e. Hem bibin endam, hem bibin abone, vê kanalê bi pêş bixin. Burhan çi dibêjî ya? Burhan do yekî çi hev hevala dixwest, Burhan were bibe mîvan. Ya Neandertal û Homo sapiens çawa dide me hev de jiyane Burhan ya? Tu dikevî nava elmê min ya, tu dikevî nava beşa min. Neandertal beriya 300-400 sal berê jiyane dest bi jiyanê kirine. Heta 5 sal berê jî jiyane, 50,000 sal berê jiyane. Paşê jî em Burhan kacar ki were em basa Neandertala bikin. Basa vê dîroka me bikin, em çawa çêbûne? Çawa hêj me jî Neandertal mane û em nebûne Homo sapiens. Kî ji me hêjî Neandertal e? Xwezî em tev Neandertal bana.
Em buna insan mala hev xirab dikin, em qirra hev tînin. Yani hejmara insanê ku bi destê hev hatine kuştin, ji aliyê heywanan ve nehatine xwarin. Normal li gorî ekosîstema ciyanê divê em ji aliyê heywanên hov ve ba hatine xwarin. Ama em bi xwe xwe dixwin. Ya Burhan. Millet bêriya tekî dibe bila Burhan acîlen were bibe mîvan em hinek sohbet bikin biaxivin. Millet ji te hez dike. Burhan. Hı hı. Malatya ava İlgin Erdemcî erê Malatya ava hûn her hevin. Wekî din hemî heval vê dirê ne? Temam. Hevan ez xatir ji we bixwazim. Deb hadî te xatirê we silav rêz ji were.